Temaşevanên hêja çend roj beriya niha ve vîdeoyek dît gelekî varyal bû di sosyal medya kurdî de hemen 600,000 kesa nîv milyon kesa temaşe kir. Xortekî hêja ji Urmiyê bi taximê xwe yê zer gelekî Kiyanuş bi me re ye. Kiyanuş tu xêr hatî ser çawa? Spas dikim birayê Ayhan, memnûn im. Ew derfete, ew firsete ji te dame, destê te neyêşîtin, li xizmet de ne. Siheta te xweş be. Kiyanuş bi rastî ez gelek keyfxweş bûm dema min destpêk min vîdeo temaşe kir gelek keyfa min hat. Gelek vîdeoyekî bi enerjî ye. Terza te ya taybet heye. Tu ji modayê gelekî baş fam dikî. Bi rastî ev vîdeo ez barim 30, 40, 50 cara min temaşe kir. Tu her bijî. Em hinekî te nas bikin Kiyanuş tu çi yî, tu çi kar dikî, tu kî derê, mala te kî derê ye, rewşa te çawa ye, tu çend sal î? Serî de hema zarokatî heya niha te çi kiriye bêje. Her bijît bo te birayê Ayhan, spas dikim bo we û bo ew cemaeta me ya Kurdistanê ki ev bo ew vîdeoyane peyamê wan, SMSê wan tiştê xweş bo me hinartin. Memnûn im, cihê şanazî ye bo me Kurdê Eger gote ba sewad û ba derk û şiûr. Wallahî ez Kiyanûş Îbrahîmî xelkê Urmiyê me. Li ser navça Nazûçayê gundê Bilûlewa. Esl û neseba me wê derê ye. Ez teqrîben 38 salî me. Daniştûyê riştê bîhûşî me danişgeha Nazlûyê de. Deqekê Kiyanuş, danişçû xwendekar dibî xwendekarê anesteziyê yanê qederekê din Kiyanuşî bibî doktor Kiyanuşî. Kerem ke Kiyanuş berdewam bike. Memnûn spas dikim. Bibexşe rojeke kurdiya me naqis e. Hevkariyê te destê te neyê şîtin. Ew kê me farsî têkel dibin xetayê me nîne. Li ber mewqiyet û coğrafya me ye. Wellahî kar û xebatê me jî ders e û bax û baxdarî ye û elhemdulillah baş e. Baş e. Tu gund de dimînî an Urmiyê bi xwe de dimînî? Wellahî hem Urmiyê hem gund de ferq naketin. Her du ke yek e. Sebra te zêdetir kî derê tê Kiyanuş? Wellahî sebra me zêdetir hemiya çûn jiyana me, miletê me, aîla me û hemû tiştê me Li gund ye, bax û baxçe ye, yê me zortir bax û baxçe ne. Zîyatir li gund in. Navbeyna gund û Rizayê 12 deqîqe, 12 deqîqe ye. Hin zorî ne. Rast e. Rojê şeş car tên û dîn diçin. Îja Kiyanuş em biçin ser meselê. Ka mesela taximê te yê zer û ewek çawa bûn? Çawa bû te biryar stand tu tiştekî wisa berkey nav dawetê? Dawet daweta kê bû? Tu hinekî min re bêje. Belê. Wellahî ew car yekem nîne. Dosta heval xizm hemû min dinasin. Ez hemîşe keyf bi tiştê nû dikim, tiştê taze bîtin, tiştê kabî kesê nekir bîtin. Min tişteke fikrê xwe baweriya tişteke zor ecîb û xerîb jî min nekiribû. Tişteke zor alemê we kir. Duata birayê min bû. Birayê min Alemê çi kir Kiyanuş? Wellahî komênt û tişto hetan di rojê ewilê xweş bû. Heme komêdî bû, aye we perda seltenetî ye, rûfer şame ye û tiştê komêdî xweş bû. Em ê bigihîjine vê derê, tu hinekî behsa bikî ka ça te got tu her tim tu cilbergê wisa taybet ber dikê, keyfa te fashion tê, keyfa te modayê tê. Dawet daweta kê bû, çawa bû te ev taxim anî? Berî vîna ji te tiştekî wisa ber kiribû ku vê zêdetir bê yanê reng û rû de filan de yan cara yekemî bû ev te kî derê kirîne? Gelek kesa pirsyar kirî te ev kî derê kirîne? Wellahî cara yekemî nebû rengê şîn jî min ber kiribû, sor jî, tayfe û aîle û dost û birader hem dizanin. Vê carê daweta birayê min bû. Birayê min kuşketir bû. Ca me nobeta xwe dabû we. Me hes dike rastî xweşterîn tiştê jiyanê bi reyê min, bi nezera min, bi fikrê min daweta bira ye. Yanî xweştirîn tişt li dinyayê ye. Min hes dikir nav dawetê de ez ferqek me hebîtin, ez hêz û ew heyecana xwe nişîn bidem. Wellahî li ser rêya biraderekî, dosteke ezîz e, Kak Ferhad li Kurdistanê dibî, li Swêdê ye. Bernameyek hebû li nav Amazonê, hûn dest şam naxwazin li wêyan bimînin bo te reklam. Li wê derê de min dît, Destê wê neyêşîtin, mala wê avîtin, di wê derê de bo min rê kirin. Yanî kesekî wisa bixwaze carekî bişte hevalê te Ferhade Ezîzî jê re bişîne. Îşallah îşallah eger kesek hebîte em hez dikin dost û biraderek tiştek deste şolek destê me hebê de em xidmet dane. Ez heneka dikem te her bijî em bexteweriyê ji dixwazim birayê te re wekî te gotî te dora xwe ji dayê vî hez kir dawetekî taybet be û vê şev ev şeva dawetê jî şevekî taybet be tu enerjiya xwe xweşikbûna xwe bedevbûna xwe ji nîşan bidî te her bijî ev Tamam taxim tamam. Ev sol tek derî peyda kirin. Ev tek derî anîn. Wallahi sol jî li geda bû. Walla solê te ji xweş kokin. Memnûn e spas dikim teşekkür dikim memnûn. Em ez carek din ji bêjim Kiyanoş ez te pîroz dikim yanî tu gor dilê xwe rastî bêjim te dema min vîdeo dît gelek keyfam hat min jî ev vîdeo parve kir. Spas hevalên Spîdar re, Spîdar Group wan vîdeoyên gelek gelek xweşik ji te re kiribûn îro jî alîkariya me kirin spasiya wan dikin dawetê xwe herin bêjin wan carek din heke te ji bi xwe re bibin ha her dawetekê. Hetmen înşallah. Kiyanoş te ber kir te hêviyê bû tiştek wisa çêbê ew hemû bertek ew hemû xelk binivîsînî bêjî çi çawa ne. Evilî Kiyanoş tiştekî min re bêje evilî dema tu çûyî nav dawetê çawa bû? Gelek kesa pirsyar kir yan çavê gelek kesa li te bû? Wellahî na dawetê de deqiqa alî ez çûm tayfa min bû aîla min bû dizanîn En bo wan tişteke ecîb û xerîb nebû bes temaşe dikirin. Bes nebêjim tişteke hin balkêş bû, tişteke zor heyecanî bû. Dizanîn ez ew me. Bes piştî dawetê wextê şevê grûpa spî de destê wan xweş bû ya Rabbî. Ew vîdeona bela kirin. Roja dî alemê lo min telefon kir. Te seyr ew komênta kiriye, dîtiye hemû ciyekê lo min telefon hatin. Ji temaşeyê kir, komêntê xweş bûn rastî. Komêdî bûn, alem bû, her kes nezera xwe got. Lo min muhim nebû çûn min ew cisarete heye, min hebû jî ku ez dişêm ew şolane bikem. Ez hemîşe hez keyf bi texîrê dikem yanî gorînê. Yanî ew cisarete, ew baweriya min hebû. Zor kesa ji xwe narehet kir, telefon ke bijî ew komêntana reş kin û tiştan gotim ne. Alem e debî bi xwe bêjît, her kes nezera xwe dêjît, her kes ew fikrê xwe dirête. Belê. Kenoş, komentê herî tu pê ken tu ber dikeniya ji ber komenta. Komentê herî zêde tu lê keniya kîjan bûn? Wellahî komênt zor bûn. Zorterîn komênt Perda Saltanatî bû. Perdê, perdê malê. A, perdê malê, perdê malê, vê dirin perdê saltanatî. Ez min, min yek dî ez gelek keriyam, gotî ev wekî perdê şêxê Dubeyê diderin, yanî gelek evek in. Belê, saltanatî bi farsî yanî heme ew tişt e. Bes xweştirîn komênt bo min ew nefereke nivîsbû ez 100% dilniya me, mutmeîn im ew kabra tehdîd kirine ew cilûbergana berket. Yanî tirsandine. Îlla gotiye deviya cil û bergana berke. Ew komîn de xweş bû. Destê wan neyêşî. Zor kesî ji piştgiriya min kir bû. Yanî li kurdî nizanim maniyayê dê bite çi, li farsî dê bite ew herî şexsî bo min riayet kiribûn. Destê wan xweş bîte. Memnûn im. Erê jiyana taybet. Ê tiştê nexweşî gotim. Ev tiştê xweşî gelek hebûn ha. Mesela yekî gotî kevlê mar e, yekî gotî ev petû hebûn kiyan Belê. şewnî berê piling ser bûn. Belê, belê. Gotî zistanê de jî yekî wisa berke hebûn gelek kesa ema giştî ez bawer dikim yanî mesela vîdeoyek eger nîv milyon insan temaşe bike, nîv milyon cara bê temaşekirin zêdetir helbet. Muzîka berda ji bi rastî xweş bû. Carê din jî dibêjim spîdar spas wan re jî. Vîdeoyê gelek gelek xweş bûn. Ez piranî bêjim keyfa gelek kesa hat. Yani min got o insanekî taybet e falan e. Kiyanoş tu bo gotinê xelkê yan bo sosyal medyayê tiştê ku diqevimin yan herî min şexsî te got ya herêm heman mirov bêje jiyana taybeta xelkê yan biryarê xelkê tu biryara min ew e ku ez cilê wisa berkem yan wisa bigerim keyfa min wisa tê. Tu wan tiştan re çi dibêjî? Walayi birê Ayhan sewan tiştane debî me fikir nedikir cemaeta me yanî rastî min fikrek meztir li wan dikir. Min hez dikir baştir ew tişta qebûl kiriban debî qebûl ken jî. Zeman goriye hem tişt goriye ewe nîne. Bes ew tişta zor min me kesek hetmen cilûbergê qatê em ejin kut şelvar ya cilûbergê reş ya sormî bê ke hetmen ewe kabrayeke zor bi şexsiyat e. Ne kesek kayna sor berke zer beke hetmen şexsiyat nîne hetmen tişteke kêm û kuriyek heye. Yanî însan reng, sibûq Şexsiyeta însanî nîne. Fikrê însanê. Kiyanuş. Belê. Kiyanuş, Kiyanuş keyfa te herî zêde kîjan rengî tê? Walayi hemû dizanin rengê min ê taybetî zer e, pirteqalî ye, sor e. Herî zêde zer yanê. Belê zer hemîşe yekem bûye. Heta tiştên nav malê jî hemû zer in. Wele. Nav malê jî hemû tiştên me zer in. Gelek baş e. Te digot kerem bike. Wallahî ca ewa Kiyanuş, gelek kesa dibêjin ne Kurd nabî tiştê wisa ev çî mesela abûra Kurda dibin û filan tu ser vî ya çi dibêjî? Rastî ewa herî dilê min ser hindê îşa filan şolê neke walla eme Kurd e nabî filan neke Kurd e filan neke Kurd e yanî eger Em ji Kurd in, însan in, wekî her însaneke dî hez bi renga dikin, keyf bi tiştên nû dikin, em hez dikin tişteke taybetî me hebî. Ne inkê ku em Kurd in îlla debî cilkê Kurd e. Nabî em xwe li dinyayê, xwe li a cemaeta dî bikêşine paş. Xwe tenê bigirin çi ye em e Kurd in. Kurd debî na hemû tiştekî de hebî, na hemû rengekî de hebît. Reng tişteke Xweda dirust kirdiye. Bo ku dinya baş bît, însaniyet xweş bît, hemû tiştek xweş bît, pê renga xweş e. Niha Kiyanuş tiştekî ez te re bêjim. Mesela hinek kes dibêje filan kes dixwazî xwe nîşan bide yan Çawa bêjim, kes çavê hemû kesê ser bî, filan bî, yanî dibêjim bo xelkê vî tiştê dikê, tu bo kê dike vî tiştê? Wellahî ew tişte min bo dilê xwe kiriye, heta mirinê ez ê bo dilê xwe bikim, ez niha ji bêjim alem bila bizanîtin, rengê dî jî min hene, tiştê cawiztir ji min hene, ez ê berkem jî, her se ewka xwe, se ew Baweriya xwe ez ê her biçim. Wellahî ne dixwazim bibime blogger, ne dixwazim bibime mirova meşhûr. Ez însaneke adî me, Kiyanûş im. Zor eslen me ew tişta nedixwast. Alemê waz lê neyînan, alemê bela xwe min nekir, komên nûsîn, filan kirin. Eslen min çi îhtiyacî bi blogeriyê nîne. Elhamdulillah dersa xwe dixwînim. Îşê xwe heye, karê xwe heye, jiyana xwe heye. Zor zor bê hesab jî razî me li jiyana xwe. Yanî bê hesab. Dost û birader û xizm hemû dizanin. Rastî elhemdulîlah jiyaneke gela xweş me heye. Yanî bê hesab jiyaneke xweş me heye. Bi rastî jî kiyan işte em axaftina te me 3-4 car berî ka em vê reportajê çê bikim 3-4 car me telefon min bi te re axift. Mirovekî gelek hêjayî tu gelekî bi hurmet bi xelkê re radibî rûdinê. Cihê din jî gelek cara behsa te hat kirin, wisa gotin ku mirovekî gelek gelek hêja ye, mirovekî zana ye, ez te pîroz dikim. Tu her bijî. Me berdewam dikir Kiyanuş dîsan ser gotinê xelkê. Tu bo gotinê xelkê giştî çi dibêjî? Yanî xelk her tim dibêje. Mesela ne tenê cilbergê te ez bêjim zer e, yek bêjî perde xwe kiriye, yek bêjî nizanim rengê zikêtê de, yek dibêjî nizan rengê mozê de filan dike. Ew giştî miletê me gelek pir serê hev de diaxivin, gelek Yanî tu ser vîya çi dibêjî Kiyanuş? Wellahî bira han niha welî hatiye name camia me kurda de bi taybetî kurdî me bi xwe bijim kes ew êdî nizanim tişteke ecêb e. Însan şevî dibînê ewe ew misaliye lê dem şevê mala xwe de nanopanîrê dixotin. Sebêzî û dirabîtin derbara dirustkirina nanê meselen xavyarê û rizqê deryayî behs diket. Ka ew tişte ne li texesusa we de bûye, ne li tişteke bûye, behsê ew tişta nedike. Yanî aya mecbûr e tu bîne behsê tiştekê bike ka eslen te çi texesusek, te çi zaniyek ser ew tiştê nîne, ser xwandinek ser ew tiştê nîne. Maşallah cemaeta me hemû bûye modêl, fashion, behsê modêlê dikin, behsê xeyatê dikin. Yanî we fikir dikin ew cil û berge ne, ez çûme serê fer'a me serê kuçê, xeyatiyeke serê kuça me dicûye, ew dirust kiriye. Di halî ke nizanin ew cil û berge modê terraheke modê îspanyayî çêkiriye. Ve nîne mesela em bêjim se cadê dirust kirdibin, se xeyateke serî kuçê çêkiribîtin. Eva terheke Mekzîkî ye. Kiyanuş gelek axiftin kirin, gelek comment hebûn. Ez ber gelek commente de keniyam jî, gelek commentên nebaş jî hebûn. Rastî bêrêzî jî hebûn, bêhurmetî jî kirin hinek kesa. Yanî her kesek li gor xwe, yanî yekî dibêje nizanim mirov dinya ji xirabe mirov tiştekî wisa ber nake filan nake nizanim çawa. Bandora wan tesîra ser te çi bû Kiyanuş? Yanî tu keyfxweş bûyî, tu eciz bûyî, rojê evilî çawa bûn, paşê çawa bûn, niha pê de mesela dawet mawetê de jî Xweda hez dike tim nav şahî û keyfxweşiya de bin. Biryara te çi ye? Tê hez ser vê dozê bimînî? Birayê Orhan, sal di sal de ser dozê me, ewa fikrê min e, ewa rêya min e. Gotina alemê hêşta ez Zîyatir kin bo ew tişta ne taze zanim min şoleke baş kiriye. Rojê ewilê rastî bêjim te komêntê xweş bûn. Komêdî bûn heke gote ewa mêşa hingî wî niye ewa perda seltenetê xweş bûn. Heta sê çar roja behs hinde alemê bêrêzî kir. Bawer ke ez çûme se Profaylan kanê wê bêrêzî dikir. Min got ez ê xeberekê bîjimê îro, tiştekê bîjimê. Bawer ke mextê min eksîyan lê dida. Ew resmîyan dihate se. Min temaşay resmê kabra dikir, eksê wê dikir ya fotografa wê dikir, min dizanî ew e çi kesek e. Rastî ez peşîman dibûm. Digotim min neha lê ew kabrayê min eger ew bêrêzî kir em jî bikem, ez jî bikem yanî tişteke xirab e. Îşallah her berdewam im ser rêza xwe, ser cesaretê. Hez dikem texîrekê bideme nav me de, em texîrê bikin, bigurin, ewez bin. Na daweta de jî îşallah rengî dî jî me hene. Şînîyan, sorîyan îşallah 100% alem bila xwe fêr ketin. Ew ne jî ez ê ber ke wextê ayda min. Hinek kes yê bêjin Kiyano çima cilbergê kurdî ji ber nake? Cilbergê kurdî ji ber ke yê reng reng hebin çi jê nayê? Tu ser viya tiştek dibêjî? Belê min cilûbergê kurdî ji hene ez kurd im. Heta mirinê ji her kurd im. Cilûbergê kurdî ji me hene min ber kirine nav înstagramî ji heye. Wellahî qerar bû yekem car cilûbergê kurdî bi rengê zer bide me dirûnê. Li gel bira jî em me çûn, bira jî dirû çûn parçê zer çi nebû min nedirû. Îca îşallah car edî hetmen cilûbergê kurdî zer in. Kewniş hinek hinek behsa dinyayê min re bike, behsa cahiltiya xwe bike, behsa zemanê berê bike. Yanî berê tu jî cahilî helbet zemanê teenager, nocewanî ev hezkirina renga, hezkirina modê kî derê derket yan heta niha tiştek bîye ku ser xatirê şeklî ku tu ber dike zererek bê bigihîşte te, kesek heş te bike, kesek heş te neke. Wellahî şayed ewe stayla min bîtin. Stayla min hemîşe rengê xas bûne, sor bûye, şîn bûye, zer bûye. Bes tiştên dî Meselen muzîk û tiştê min hemû Şekro bûye, mamosta Hecî Ebdulkerîm bûye, Zahiro bûye. Hemû qedîm in, xanendê min, ew kesê ku ez hez pê dikem. Rastî li derweyê kiyanûşeke, li nav dilê de kiyanûşeke dî heye. Ê behsa wê kiyanûşê min re bike. Tu tu keyfa te dengbêjiyê tê, tu tu stranê çi dengbêj e jî tu dizanî ezber dizanî yan xwe re dibêjî? Na wellahî nizanim rastî bêjim te. Dengê min jin xweş nîne. Bes Ka bêje bêje yekê bêje kê dengbêjiyê Ewdalê Zeynê rastî ew şiirê ew Ewdalê Zeynê bîtin, Şekro bîtin yê qedîm zêdetir ez ser gehanim ser ew tiştê dîrokî Kurda zortir gê xwe deme wan. Cahiliya me jî elhemdullah xweş bû. Se cil û berga belê min zerer jî kêşa, nefer hebûye, keyf pê nehatiye, ay bo çaw çak tê zer ber dike û ewa çi cilik e û debî illa reş bît û filan bît ran bîtin çak tê te sor bît û ew tişta ne hebûye, zerer hebûye. Bê zerer nabît. Çi tiştek li dinyayê bê zerer nabît. Başe Kiyanoş tu derve ji wisa ber dikey an tu tu tenê nav dawetan? Nexê hemû ca li zankoyê Ê niha mesela te te pêwî ev ev taxmê te ku navdar bûn dinyayê de. Belê. Te pêwî der tê derkevî rojekê. Na na îro ez ê derkevim. Îro sederse ez îro derkevim. Ez natirsiyim. Eger tirsiyaba min sed sal ew cil û berge ber nedikir. Iftixarê jî dikem. Bi dostê wekî bîna we engo Gurû Sipîdar, birayê Ezîz Ayhan ew engo pêşgiriya min kiriye, pişta min girtiye, memnûn im, spas dikem. Li gel cemaetê me yê roşenfikr û yê ka rastî bi dil û bi can hemû piştgiriya min kirine, hinde sms û mesaj hatine, destxweşiya li wan dikem. Em ji destxweşî te dikin, tu her bijî, saeta te xweş be. Spas ku tu hurmetê didanî ji xwe re pêşî her tiştekî. Ji tişta ku tu jê hez dikî ew e ku cilbergê te reng bi reng bin. Kêfa te jê re tê. Ew ji vekî hobiyekê te re. Hinek kesê din dûv hinek tiştê din in. Tiştê ku zerarê digihîjine xelkê. Tu tişta ku keyfa te jê re tê ew e ku cilûbergê te wisa bin. Li gor dilê xwe, li gor keyfa dilê xwe di nav dawetê de şahiya xwe, şahiya birayê te jî bûye. Te gelek gelek baş kiriye. Ez gelek te bi wê tiştê serbilind im. Malbata te wana çi dibêjin? Wellahî Malbat bi xwe. Malbata min bi can û dil pişta min in. Her reyekî biryarek. Ez bawer im Kiyanuş tu ezîzê malî yî gelek hez te dikin ne wisa? Ne ne rastî gelek heja min dikin. Ez jî gelek heja wan dikim. Destê wan neyêşîtin. Hemû ciya de piştgîriya min kirine. Li hemû ew Kiyanuşa dibîne lê her rûniştiye xwe li çi kesê natirsî, li çi tiştê natirsî, çi dilê dixwaze werger ew hemû malbat bûye. Piştgîriya min kiriye. Ez hewa dê bikim. Feqet birayê Ayhan lê hindî de nexweş e. Eger ew cilûberge ne li ber bazîgere ya şanoerekê ba ya futbalîstekê ba hunermendekê ba alemê tu mesela hûnde behs nedike. Tu gota maşallah çend ciwan e. Kesê gota mesela baba 500 dolar mesela qîmeta tu got na na bira 10,000 dolar e qîmeta cilûbergane ye. Bo çi feqet ez çûn Kiyanûş bûm. Însaneke sade bû, alem ew hinde rêgirî lê girt. Çend roj pêşê Kiyanuş ser jî. meseleyekî Kiyanuş meseleyekî Dêjim Kiyanuş meseleyekî kurdî heye dibêje giyayê hefşê tal e. Erê wellay tal e. Ez nizanim te bihîstî an ne? Belê belê. Yan jî dibêjin ji xelkê re kevgir in ji xwe re mişkgir in. Belê rastî we ye. Tişta din ê ji min dixwest ez pirsiyar te bikim Kiyanuş vekî din tu çi dikî? Yanî ez zanim tu anestezî dixwînî tu yê yanî dema operasyon emel wana emeliyat çêdibin yê ku bêhiş dike tu yî. Pêşerojê de ez hêvîdar im. Yanî ev te berî viya tişteke din dixwand yan çawa bû te ev biryar stand yan bi doxtoriyê re keyfa te jê re tê çi yê çawa ne tu çi dikî? Walayi mamostayan pêştir min kompûter dixwand nermefsar. Nermefsar rastî her biraderekê dostekê ez birim esen keyf pê nedihat. Elhemdulillah baş me xilas kir. Temaşevanê nermefzar hemen software besa software kerem ke Kiyanuş bêje. Me ew dixwand kompûter bû. Eger gotin medrek û şahade karşinasî me girt çûn şola min yek li wan heye ku ez bi unwanê mutercim li gel cemaeta me ya Kurdistanê bî derveyê welat bo doktora serdanê Tehran dikin Rizayê bît Urmiyê Tebrîz bîtin dikin bi unwanê resmî ne mesela ne heyal dibîte ranende taksî ne hema resmî ne sê çar kes in li ser vahidê derman li ser vahidê bêhdaşt ya Rizayê bi unwanê mutercim im li gel nexweşa têm û diçim bi unwanê tercûme dikim li wan. Kar û barê wan yê nexweşiyê cemaeta Kurdistanê hebît. Îca we teqrîben 20 sal e li wê şolê de me jî. Ewe baîs bû ka keyf bi riştê pizişkî hat li gel doktora me. Elhemdulillah eger menteqa me jî kesekî dermanek pêwîst bî peyda nebî çi cihek û doktorayê nobetek pêwîst bî em e cîbicî dikin. A temaşevanên hêja nexweşiya çêbûn dikarin dîsa bi Kiyanûşê bikevin têkiliyê. Kiyanûş keyf dengbêjiya kurdî tê. Ev Kiyanûşê ku hûn fikir dikin ku pê taximê zer yan sor yan şîn berxwe bike Kiyanûş pir pir hêja ye. Kiyanûş evê ku başûr tên yanî Kurdistanê ewna nexweşiyan zêde çi ne? Ev tên zêde emelê çawa dikin? Wala Kurdistanê hemû nexweşiyekê. Hemû nexweşiyeke. Ew ji dibe herêma taybet. Belê belê. Hemû nexweşiyeke. Ez ê vê jê bibim. Belê. Îca Kiyanuş dilê te de tiştek heye tu bixwazî bêjî bo hemû kesê ku ev vîdyo temaşe kirinî yan te yê rojekî bibînin carek din bi cilûbergekî din vê rengî tu derkevî? Wellahî her wesa min gote hez dikem hinde zehmet nekin tişta li ser yek qebûl kin her kes bi her rengekî bi her zimanekî bi her tiştekî ye eme qebûl kin yek de her tayfek bî her eşîretek nebêjim bes ez hemiya baştir im. Nabî bêjim ez hemiya meselen filan te ez çom filan tayfe me ez filan kes im ez filan reng im. Feqet Gotina min bo cemaetê ew e rengê reş û sormeyî û ew tiştane şexsiyet û însaniyeta her kesekê nîne. Şayet însanek rengê sor pê ket, zer pê ket, helma însaneke baş bîtin. Reng ewe nîne, milak nîne, esas nîne ka ew kabra hetmen ço renge pê kiriye kabreke sok e. Gotinê min ewe ye. Gelek gelek spasiya te dikim. Em min gelek hez dikir stûdyoyê de me bi hev re bername çêkir. Em bi rêya dûr çêdikin dîsa ji Grûp Spîdar re em spasî dikin alîkarî kirin. Me hez dikir em nêzî ve rûnên gehev de çayekê vexwin wisa kûr kûr biçin behsa gelek tişta bikin lê dîsan ji te gelek tişt gotin ez te pîroz dikim. Rêya te vekirî be, ronî dilê te de be, her tişta ku keyfa te jê tê, pêşî her tiştekê ez bawer im tu insanekî gelekî hêja yî, tu insanekî gelekî baş î. Tu mirovekî ku ji alîkarîkirin bo xelkê, piştgiriya xelkê dan tu bo wêndê çêbûyî, tu dersa xwe gelekî baş dikî, tu ji çanda xwe ji gelek hez dikî. Tu her bijî, ez gelek bextewer bûm tu bûyî mêvanê bernama Derzî. Tu her bijî. Spas dikem birayê han destxweşî li te dikem yekem car te hat te dilê me xweş kir rastî te ve fehmand ke şola me şoleke xirab nebûye dûz bûye destê te neyêşît însanê wekî te pîroz li nav me kurda de înşallah hemû rojê zêde û zîyatir bin memnûn li grûhê spîdar jî dikem ew klîpîyan destxweşîyan ew hêz û heyecanan Ka dane me, ew derfete jî dane me. Spasiya li wan dikem, li hemû cemaetê me yê Kurdistanê her kesek ka komênt bo me hinartin, bi destxweşî gotin, spasê li wan dikem. Spasê li ew kesê jî dikem bi rêyê komêdî behs kirin, gotin perde ye, destê wan jî nehêşîtin. Spasê li wan dikem, şayet çi dilê wan de nebûye, he hez kirine qiseyekê bêjin xweş bîtin. Ez dizanim jî kesek ew negotiye li yek du kesek bûne ew jî temenîyan kêm bûne. Dilê te Kiyanuş dilê te kesekî maye ser vê meselê? Bawer nekem. Ne destxweşiye çun me ev tişte bi xwe kiriye bo dilê xwe kiriye. Bo min muhîm nebûye kesê çi bêjî nebêjîtin ew tişte nebûye. Destxweşiya hemiya dikem. Ewê ka wan çend rojana de komênt bo me nivîsîn, komêndê xweş nivîsîn, komêdê komêdî jî nivîsîn. Sipasiyê li wan dikem. Hebûne cemaeta biraderê me yê Turk, zeban jî Azerî jî zor komêntê xweş nivîsîne, zor telefon kirine. Destxweşiya wan jî dikem. Ewan rastî zor zor baştir wergirtin ew tişte. Belê, spasiya te dikim, te her bijî Kiyanuş, saet xweş be, ger gotinekî te ya davî çinebe ez xatir te bixwazim. Destê te neyêşî birayê ezîz, memnûn im, spas dikem, teşekur, memnûn, her hebî, her bijî.